بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا امیر بحثا عبادتك ام دکن خیر و خیراتك ام دکن ام جبو خودی دکن یا خود ام جبو ناو دنگ دنیای دکن که ام جبو خودی بکن چوای و ام کجبونا ناو دنگ دنیای بکن چوای آخرت و چوره پیچامه ام کی بحثا وی بکن اینجا tabi merv biniyeta insana nizane, insanê qarşî jî biniyeta mervan nizanin, ama Xweda bi her tiştê me dizane. İnnallâhe semî'un alîmun. Muhakkak Xweda alim e, alim e her tiştî ye, haya wî ji her tiştî heye, Xweda nayê xapandinê. Îca me tiştekî kir, em ji bûna riza Xweda bikin. Kî dibe çi birabêje? Îca tê riwayetkirin henî ku hadîs behs dike roja mahşerê wextê hesab û kitab da sê qism însan Xwedayê Teala wan dişîne cehennemê. Ewil. Yek ji vana şehîd in. Xwedayê Teala dibe wan bişînin cehennemê, wan şehîda xeber didin, dibin ya Rabbî me ji bûna te, ji bûna dînê te me mücadele kir. Bi rihê xwe, bi canê xwe çijm hat me kir, em çûn herbê û filan û bêvan û em di herbê de şehîd bûn, vê merteba mezin gîştiye destê me û tu berê me dî cehennemê. Ya Rabbî me bişînî cennetê. Xwedayê Teala dibe çê? Dibe rast. We mücadele kir. We bi kafiran re şer kir. We rihê xwe jî da. Ama we ne ji bûna min rihê xwe da. We ji bûna ku ê dora we, mervê we, hevalê we, çewre bêjin kî maşallah, maşallah, te dîye çiqa dîndar e, te dîye çiqa mervekî ji hatiye, diçe herbê filan. We ji bûna wî dengê dinyayê kir, wextê ku hûn mirin, xelqê jî heqê we da we. Gotin wala îşte jîhatî bû, îşte mücadele kir, rihê xwe fîda kir, vesayre vesayre. Gotin feqet we ji bûna min tiştekî nekir. Ji bûna ku we ji bûna min tiştekî nekiriye, cî we cehennemê. Wan dişînin cehennemê. Sinfa didiya hinek alim in. Xwedayê Teala dibe wan bişînin, meleket re dibe wan piştî hesab dibe wan bişînin cehennemê. Wan alima xeber didin, dibin ya Rabbî me vî ilmê xwend, me vî ilmê hîn kir, me Qur'anê hîn kir, kitêba hîn kir, hayata Resulullah hîn kir vesayre. Me ji bûna te li taziya, li daweta, li topluma, li civata me got. Me dînê te daîma got. Me Qur'anê xwend ji wan re. û ya Rabbî çavê me li cennetê, tu berê me didî cehennemê, ya Rabbî tu me vegerînî, tu me bişînî cennetê. Xwedayê Teala dibe rast e. Dibe we ilm xwend, ehlen. Ve Qur'anê jî xwend. û we li taziya Qur'anê jî dixwend. Taziyê ku hûn diçûne Qur'anê dixwend. Taziyê ku hûn diçûnekê, yaxud dawetê ku hûn diçûne, yaxud wê topluma ku hûn diçûnekê, we weza jî dida. Ama we ne ji bûna min wez dida, ne ji bo riza me bû, ji bûna ku bêjin maşallah çi jê hatiye, maşallah vî melî çiqa xweş xeber dide, maşallah çiqa Qur'anekî xweş dixwîne. We ji bûna nav û dengê xwe we wez da. We Qur'an xwend. Heta li hinekî taziya we li gora tawrê taziyê we weza dida. Hûn diçin wê taziyê, em bêjin siyasî girişa wê taziyê, ew habû we li wê gorê xeber da, ew habû we li wê gorê xeber da, yaxud ji vê fikirê bûn we li wê gorê xeber da, feqîr bûn we li wê gorê xeber da, zengîn bûn we li wê gorê xeber dida. We ne ji bo riza min xeber dida. We ji bûna riza min xeber dana, li her cî wê eyn tişt bigotina, kî digot çi bira bigotina, ew çav wê ciyê we ayrî bûne min ê ana berê we bişandina cennetê. Hade ji meleket re dibe wan bişînin.
wan bişînin cehennemê wan çînin cehennemê. Şehîd çûn qismek jî, alim jî qismek jî çûn cehennemê. Sinfa sisiya kî ye? Sinfa sisiya hinekî zengînê ku xêr û xêrata dike. Xweda Teala hesab kitabê wan jî dibîne, ji meleketa re dibe wan bişînin cehennemê. Tabii wan zengînan xeber din dibin ya Rabbî me ji bûna riza te her sal em çûn umrê. Ji bûna riza te çend sala carekî em çûn hecê. Ji bûna riza te işte me camî çêkir, me ji Quran kursiyê re yardım dikir, me ji medresa re yardım dikir, me nam didakî, me çawa dikir, filan dikir. Çavê me cennetê ya Rabbî û tu berê me dişînî cehennemê. Tu me vegerinî, tu me bişînî cennetê ya Rabbî. Em vîya tişta dixwazin. Daxwaziya me tişta ev. Me mal û milkê xwe dirê te dada. Xwedaya Teala cawabê wan dide dibe rast. We heca kir. Xwe umra jî kir. Belkî we 20 caran çûne umrê. We xêr û xêreta jî kir. Rast e. Yalnız we ne ji bûna min kir. Ez bi niyeta we dizanim. We ji bûna nav û dengê xwe kir. Xelkê jî peznê we da. Xelkê jî got maşallah ya filan kes çixaje te her sal diçe umrê. Binê salê heqa pere xerc dike diçe umrê. Xwedê jî razî be. Xwedê çixaza dikî mezin e. Heştera bêjim çend sala carekî hûn çûn hecê xelkê got wela maşallah dibînî. Binê pêrar çibû îsal jî we diçe hecê. Xwedê xêrayê mezin ke. Maşallah wela camî çêkiriye navê diya xwe serê xistiye. Navê bavê xwe serê xistiye. Maşallah maşallah qolya çê dike bela dike di remezan de. Vesaire vesaire van xêr û xêrata dike xelkê pezinê we da. Heqê we ew bû xelkê jî pezinê we da. Îro heqê we cennetê da tune we ne ji bûna riza min kiriye ehlen hadi oxra ve axîrê ve herin cehennemê. Wan dişîne cehennemê. Îca gelî temaşevana, gelî guhdarên hêja ez jî di serî da di nav da me çi kir em ji bo riza Xweda bikin. Kî dibe çi birabêje. Îşê me bi xelkê neketiye. Rehma Xwedê hezar hezar celê be rehmetî bavê min Sêda Mehmed Baqî digot law canan me şîreta dikir digot law hûn we tişkî kir ji bûna Xweda bikin. Kî dibe çi birabêje. Xeberdana we hat, xeberdana xwe bêjin dilê civatê ma birabimîne. Qetîyen ew ki nebin. Mihîm ew e ku Xweda kêfxweş bibe. Yani em bêjin hûnê xêrkî bikin, xelkê deh da perê we tune yek e wî yekî bidin. Reqe xel bêje û xelî serî behê yekî daye. Hew qaştetê. Wî yekî xwe bide nebe wala em nadim eybe. Vesaire. Îca heqîqeta me re bala xwe didê kî hinek însanê me hene sirf ji bo riza Xweda diçin hecê. Ji bo riza Xweda şehîd dibin. Ji bo riza Xweda mal û milkê xwe di rêya Xweda da xerc dikin. Biçev diçe derê feqîra dixe, pere xistiye zikê zerfê dinêre we hat ber derî zerfê datine ber derî diçe xwediyê malî wî nabîne ji xwe. Wî nabîne. Ama maalesef hinek însanê me îro, hinek zengînê me îro qolekî çê dikin, dibin li derê mêrikê dixin, mêrik û jina xwe zarokê xwe dertin, heft heşt hev însanin çelp fotoğraf dikişînin, dişînin WhatsApp'ê dişînin, Facebook'ê dişînin, Twitter'ê dişînin, nizam TikTok'ê kurê mij filan kes re yardım kiriye. Vîya we nîn hinek însana ez jî wan naz dikim, xêr û xêrata dikin, feqat bi hezar carê dibin wela min filan kes ra nizam taxim kir cild çêkir. Min qonderekî ji filan kes ra kirî. Lo nizam min qutikî bayaqê da camiye kurdirê. Lo nizam qolya dakî. Lo nizam ez wiha dikim û ez wiha dikim. Îca bi nake yanî. Ku me ji bo Xweda kir qediya çû yanî. Gavak me ji bo Xweda kir, Xweda ji xwe dibîne, di deftera Xweda da tê nivîsandinê, deftera Xweda da ti carî sîl nabe. Ama nav û dengê ku meriv di dinyayê dinivîsîne sîl dibe. Îca ev sê mînakê Xweda xweş me da înşallahu Teala me baş fehm bikin. Dibe ya innemel a'malu binniyatî.
emel li gorî niyetê ye. Merî li mêşke jî hinek însanên me ne diçe li mêş dike ama hayê bekî nexwede divê eyb vala zemin bêje înê tev çûne ez jê herim mesela. Ev ya ayrî ye, ê ji bo riza Xweda ayrî ye. Îja cennet jî heye û cehennem jî heye. Em cennet û cehennemê ji bîr nekin û em zanibin em çi dikin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.